Li Amedê di pîrozkirina Newroza îsal da wekî sala borî hêzên ewlehiyê dîsa destûr nedan ku welatî cil û bergên Kurdî li xwe bikin. Balkêşek ku ji bo zarokên biçûk jî destûr nehat dayîn û cilên zarokan jî hat guherandin. Ji ber ku Newroza 2023yan wek matem hatibû pênasekirin, ji ber wê şahiya Newrozê kêm bû. Lê dîsa jî hinek stran hatin pêşkeşkirin. Axaftina siyasetmedaran taybetî li ser helbijartin û mafên Kurdan bû. Hem HDP hem jî Partiya Nû ya bi navê Partiya Çepa Kesk di axaftinên xwe da hikûmeta AKP şermezar kirin. Hevserokê HDP Mithat Sancar wisa naxivî. Bi piştevaniya vî gelê ku em van qadan kom bûn û metfaqekî ava kir, bi berxwedana gel em bi ser ketin û êdî vê itifaqa me em ê bigihîjin armanca xwe. Bêguman em ê vê hikûmeta bêkar birê bikin. Em ê vê pergalê biguherînin. Rêya ku em dimeşînin rêya sêyemîn e. Ev rê rêya komara demokratîk e. Em ê rêya komara demokratîk bi hev re ava bikin. Ev demek nêzik e. Parlamentera HDP Remziye Tosun jî ji bo daxwazên wan nêrînê xwe sanî ziman. Azadiya birêz calana îro di nava va gelana da slogana wa jî dixwe peymana xwe li wêrê dan hêdî 2023 hez dikeve em zanin 3 sal piştî xwe da dêle wî 3 salê jî pêşa rojê da jiyankî azad jiyankî wêkev û tevayî bi aramê sükûnetê de dixwazin gel jiyan bikin. Gelek welatî helwesta hêzên ewlehiyê şermeza kirin û ji bo pîrozkirina Newrozê nêrînên xwe parve kirin. Dünya zane ev Newroza gelê rojalata navîne û vê roja cejnê en fazla gelê Kurd ji ber ku bin deste negiştê mafê xwe ew lê xweyî dertê ew sahîb dertê. Ji bo xelkê me pîroz bî xelkê me bi ser bikevin û rêyê me vebe em ji vî tofanî xelas bibin. جوی به خویه سرسرم خلاص بزن بسا. روزه همو گلی کرد پیروز کم. نوروز جبوم شایعه اما جبوی گلی کرد آزادیه. جبوی گلی بندست. گری ام کرد نج بوی شاهیه تنش بوی وکهویه بوی آزادیا گلی کرد. همو خودی هف در کون. باشد دخوازن خلقی کجی نوتانی خلقی dünyayı bilgece hakkı xo, hukuka xodur. Zani, ha va dünyayı herkese kurtulur. Ama ne ahlakı, ne insaniyet ki. Çaxı goş xo biz yeki adarı nezik dibe dileme tavada heviyek ji çedibe. Jiber ve nagem zaf kev xoşun. Newroza Amedê ji boy me ji ber dilê me li ber giyanê me jî cêwênekê cûdayê ji xwe. Wekî her sal di Newrozê de hinek şer û pevçûn ji derketin. Divan şer û pevçînan da 16 polîs û 5 genç birîndar bûn. Li gor zaniyariyan di seriya 5 kesan da binçavkirin pêk hatiye. Newroza Amedê tirsa siyasetê şkenand û êdî piştê Newrozê xebatên siyasî êj bûn helbijartinê ve pêk were. Ferhat Mehmedoğlu, Kursat News, Amed.